Navê min Ehmed, navê bavê min Bekir. Em navê taxa me Necarê ye, ez li vir çêbûm. Taxa Necarê sala 1983 ez li vir çêbûm, ji dayik bûme. Bêguman bavê min du jinê din jî anîn, zarokê wî çê nedibûn, dimirên. Ca min dayika min a dawî bû anî ez ez jî xwe hek min berî min mir û birakî min piştî min ez tenê mam yanî. Ez yekî bi tenê bê xwe û bê bira. Ji xwe bavê min jî zilamekî xwînî bû, welatjorî bû, reviyayî bû. Ji bakur reviyayî bû ji ber setema rejîmê û axa. Û ji Dêrika Çiyayê Mazîn em ji deşta Barava em Baravî ne. Bavê min reviya bû hatibû vê dekê û dayika min jî nuqsan bû. Ez yekî bi tenê ji bavekî extiyar û dayikek nuqsan re bûm. Ji bo wilo biçûkaniya min ez delalî bûm. Yanî ez gelekî ew delalîbûn jî hinekî rast jîrbûnê jî dimere yanî azadiyê bêtir di dimere bes biçûkanî jî gelek şûmîtî hebû yanî gelek tiştên zehmet min dikirin ên ne li rê yanî min serê şan jî dê dayik û bavê xwe û cîran narçeyê dikir yanî. Bavê min timî digot her zimanek insanek wî ez nav di min da bi rastî ji bo min jî xwe hînî zimana kir. Bandora bavê min û dayika min biçûkanî gelekî li min hat ew şevbihêrkên ji bistanê gava çîrok ji min digotin. Ew çîrok û destanên kurdî yanî vê dawê piştî ku ez mezin bûm gava ku min Memê Alan wan dîtin me berê giş ezber kiribûn ji bavê xwe yanî bi wek stranî. Destana Memê Alan, Siyamed û Xecê, Ferhad û Şêrî, Derwêş û Edûlê, te nas kir ev tiştê wilo. Heta çîrokên yanî ana gelek bandora wî li me hebû di vê vê dawiyê gava ku min pirtûkê xwe yê wêjeyê de wan çêkirin gelek bavê min ji min dibû wek belgake yanî û dayika min ge ew çîrokên berê ji min gotibûn ana min gelek xistin wek kitêba de yanî wek ana Şamaranê yanî kesekî nizanîbû çîroka yê bavê min zanîbû û vî rengî. Ew delalîbûna min bêguman min karek nedikir. Ez diçûm ez her bavê me ez zû xistim dibistanê de em ecnebî bûn wê çaxê em ne nişteciyê Sûrî bûn yanî navê me tune bû. Em ketibûn nav wan wê biryara ew plana wan a ecnebî xir dihiştin bê nav dihiştin. Heya refa şişa bavê min nehez kirim. Yanî pere dan pere li min dan û ez kirim bi tezkere bi nasnama Sûrî yanî. Ji bo wilo bavê min gava ez xistim medresê ez biçûkanî xistim medresê ez yekî bi tenê bûm. Yanî xelk şeş salî din diçin dibistanê êm ez pênc salî xistim dibistanê de. Îca çû em ecnebî bûn çû navê min 63 çêbûm kir 62 ji bo ez qebûl bibim yanî dibistanê de. Ez ketim dibistanê de dibistana me jî dûr bû. Ma mamostê me jî wê çaxê giş ereb bûn pirrê wan yanî. Ez jî biçûçik bûm û ez nexweş bûm biçûkanî. Dayika min rojê xweş bi alpişta xwe dikirim dibirim dibistanê û tanî. Û wextê rojê baran bana bavê min el kerê dikirim dibirim û tanî, bi kerê dibirim û tanî. Ji bo wilo her mamosteyê me jî gişê xerîb bûn, ê ne ji wan dera bûn, ê ji sahil bûn, ji dêrê bûn. Îca gava ku dihatin xanî kirê dikirin, livîn tune bûn, min ji wan re livîn dibirin. Yanî wilo ez bi kêrî wan tiştan hatim. Bi rastî jî zor û zehmetî bû wê çaxê. Yanî heta ez gem refa 12 jî wê çaxê elektrîk kehrebe li ba me tune bû. Me li ber şewqa lempa û çira dixwend yanî. Yanî nifşên berê bûn em yanî. Jiyana me, zivistana me berê ew tedareka Tê bîra min em sê kuflet bûn, ez û bavê xwe dayika xwe bûn, pezê me ji berê de hebû. Dayika min mas dimeyan difirot, bavê min jî diçû ber pez, ez jî dihatim dibistanê. Lîsk nav zaroka di taxê de ew lîskek me dikirin. Hingî bavê me ez dielimandim, ez hînî wan lîska dikirim. Îca min jî pê zarokê taxê hîn dikirin, yanî lîstikên zaroka. Wek zû gotinok min nav zaroka digotin. Wek ev hejmarên zaroka yek du du ba wir sê û sata xa satira xa û ev tiştê wilo min ji zarokan re digotin. Min zarokê texê jî yanî jîr dibûm. Me bi hevdu re alîkarî dikir. Îca dibûm ez dibûm wek zane di nav wan de yanî ez ji wan jîrtir dihatim dîtin yanî. Bi rastî jî jiyanek gelkî zor û zehmet bû lê yanî hêsan bû jî û zor bû jî lê xweş bû. Serê şan gelekî tê tune bû. Piştî ku her ku mere mezin dibe bi nav sala de tedî mere dibistanê û bîra wir dibe çavê mere jî vedibin. Me seretayî li wê dibistana xwe dûr bi dawî kir di pê re ez giyam qonaxa. A navendî a edadî min hat li Ebîl Ela El Maarî li vê dekê sanewî kevn yanî. Yanî ew navendî û amadehî her du lê ne yanî. Min li wê de dewam kir heta refa bekelorya ji min wir stand. Lê ez hîn ji ber ez yekî bi tenê bûm Ez refa 80 bi ser ketim çûm a niha bavê min ji min re jin anî yanî. Ez şo kirim ez zewicandim. Got yekî bi tenê ji bo zarokê wî çêbin. Ji bo wilo bi rastî jî yanî ez hîn xwendekar bûm yanî emrê min temenê min 15 16 salî bû. Min hêviya xorta ji xwe nedikir, min hêviya zilama ji xwe dikir. Yanî min ciwantî nedî xortanî nedî ez. Di cî de ji zarokî bûm zilam yanî. Berpirsyarê malê û bavê min îxtiyar û zilamê temen mezin bû. Wî jiyana xwe yî welatjorî ku dîtibû zehmetî timî gava ji min re digot, min jî ewane dikirin nimûne û mînak ji xwe re got ez li ser berdewam bikim yanî. Rê dida ber min. Rê dida ber min ku ez yanî destûr jî dida min ku ez herim kwî de ez çiqas bigerim rê ji ber min nedigirt şamal bêrûda pere didan min ji bo ez çavê min vebî. Yanî digot rovîkî berdayî şêrekî girêdayî çêtir e. Tim ez vêna jî dibêjim. Ez gelek caran jî dibêjim. Min xistin pirtûkê xwe dijî. Bêguman bavê bavikê min ez piştî jin ji mir anî bi salekê û çû dilovaniya Xwedê koça dawî kir. Ez hîn ciwan zaro bûm ez yanî û wilo delalî û min ti kar nekiriye û sermiyantî ket stê min yanî sermiyantiya malê. Bêguman wextê ku biçûkanî jî carna pirtûkê xwe dibin û ji bavê xwe diçûm pezê me hebû şivantî dikir bavê xwe re min li ber pez dixwend carna ji dêrva bavê xwe bi wê zarokiya xwe diçûm hinekî ne yanî negirkî wilo ez yanî bîra wan tişta dibir. Piştî bavê min mir ez ê çi karî bikim ew pez firot min xwar. Hinek erd hebû min firot min xwar. Nabî yanî erd hindik bû yanî. Divê ez karekî ji xwe re bikim. Çûm Şama, Şama û Bêrûda û ez mam li çola û pola. Li biyaniyê ez digeriyam û min xwendina xwe jî dikir. Heya refa 12 min bi dawî kir, ez çûm zanîngeha Şamê hiqûq mabnasî. Bera min dan ji ber ez qebûl nekirim ji ber miletê me li Rikindîn û Qasiyûn min ders da wan li Şamê di min hildan. Rabû min çû Zanîngeha Bêrûdê a Libnanê seciland. Ew jî a mafnasî a cîhanî, hiqûq duwelî ne a Sûriyanî. Ê ew jî bi dolara bû. Perê ez dişixulîm pê min nikarîbû. Pê dixebitîm min dişand ji malê re kufletê min hebû. Min nikarîbû. Yanî xwendin ew bikira. Îca beriya vêna jî çilo bû yanî tiştê bi serê min hat. Di sala 81 de bavê min çû dilovaniya Xwedê. Di sala û ez jî ev hestê ziman bi mir çêbûbû min xwe hînî ziman dikir û wêjeyê dikir yanî zimanê Kurdî. Bêguman Gava fermana Kurdê me yê Bakur rabûn, wê çaxê çepê Tirka jî hatin dev yol û dev sol û dev genç û nizam evê wilo hatin. Ê me jî Qûq û Dede Qede û Ala Rêzgarî û Rêzgarî û pkk û ev partîzan wilo wan jî yê çepê Tirka wan û hatin vê dekê yanî Kurd te dî eware bûn reviyan ji wê de Kurd û Tirk. Ê li vê de ew hestê netewî û welatparêziya me wilo mer çêbûbû hêdî hêdî bilindtir bû. Me xwe giyand wan Bêtir êgo li Amûdê destê wan gelekî ket kedê de yanî xebat dikirin di nav milet de ew partîzan wilo bûn riya partîzan. Kurd û ereb e kurd û tirk tev hevdû bûn. A sar bi qurayî bû. Rabû ew wîna ji me xwestin ku li ji me xwestin ku li kampa yanî li Bêrûdê li me kamp stendine ji Filistîniya ne têkilî Filistîniya re çêdikirin wan jî û PKK jî û hevalên me gişt dikirin ku îca ê ku wan perwerde dikin perwerda eskerî ya leşkerî efserê Filistînî ne ereb in û ev jî Kurd û Tirkên bi erebî nizanin tercüman wergêr ji me re lazim in rabû ez çûm wergêr. Me dayik xwe nuqsan û hevjîna min ciwan û zarokek li dest wê yek dimeşê, Fatma û Zorab. Min hiştin û ez çûm. Ez çûm wan deran salekê sal û yani şeş meha perwerda wan û dûr a ala rêzgarî û dûr hatim a kampê PKK li Wadî Beqa û car divegeriyan ba ala rêzgarî û ew şerê te dî ew Libnanê 82 çêbû wextê ew şerê Qel'a Şiqêf, Keleha Şiqêfê çêbû û çaxê em tê de derbas bûn. Bêguman ev tiştê ez dibêjim Ereba û dewleta û Îsraîliya li hevdû kirin wê çax lihevkirin çêbû ku Filistînî ji Libnanê derkevin şervan rabû Filistîniya jî kî derxistin bêtir şervanê ji derve yanî ên ne Filistînî derxistin ji bo Filistînî di wir dihiştin yanî ê 630 şervan ê Filistîniyên ji Sûrî û ji Libnanê û ji derê din ne ê Filistînê û em jî koma me jî 37 Kurd bûn. Em çûn Yemena Başûr. Wê çax Yemen du Yemen bû. Ê sê sal û sê meh û deh roja li wir jî mam. Û sê meh û heşt roja li vir di şer de û şeş meh û nîva jî di perwerda de. Yanî dor sal û çar meha ez winda mam. Hineka ji ca dayika min jî kî eskerek dihat kî dihat diçû digot wela wkê min nediyê. Digot wele hinka gotibû wele me dî hatî kuştin yanî navê min kuştinê hat. Piştî ez vegeriyam malê min dî mala min wêran e, kes tê tune, xira bûye. Min pirsî dayika min li mala xalê min bû, nêzîkî me bû. Hevjîna min jî çûbû bi mala bavê xwe û zarokê xwe, mala bavê ew rakiribûn biribû. Mal wêran bûbû yanî. Ji nivê min xwe da ser hev, min ji nivê xwe ava kir. Dîsa min dest zimanê xwe kir û karê xwe, him zarokê xwe û him mala xwe. Min xebat wilo berdewam kir. Te dî divê kurmê bi şêrî heta pêrî yanî tiştê bi min re mezin bû ma bi min re yanî heta niha jî hewesa min mabû yanî timî ez binivîsim û bixwînim û derza bidim. Binivîsim, bixwînim, derza timî ez bidim yanî. Min ti carî beramberî wê danê jî nexwest. Û gelek cara jî heta ana jî mir dibêjin ma ka te hiqan dida kê tişter kir ez bim ez diqeyîdim ez bim ma ez baweriyê xwe pêk tînim min ji xwe re kirî şîşê min jî kî bidim min nedim yanî. Wilo em berdewam man ew keda me yanî ma heta salên wek dibêjim 82 û vir de îca te dî piştî ez ji wê de hatim Hêdî hêdî jî me dest xwe berda nav milet, min xwe hînî ziman kir û min xwe berda nav milet û civakê û heta ev şoreşa me hat. Îcar di vê şoreşê de ji xwe me got em çûn rêbazên pirtûka jî me Heyal Qendîlê jî çêkirin. Ji refa yekê heya aşişa ez bûm. Yanî tiştê ku ji me hat di vê jiyanê de bi rastî gelekî Yanî em pêr westiyan. Çîrokên ku bi mer çêbûn û tiştê ku bi mer derketine di wê jiyana min û biçûkanî de bi rastî jî xeleke ku di do deh têrê nagrin. Ji ber ev tiştê ku min gotin giş sernavên pehn in, enwanên erîd min gotin yanî gelek her her gotinek ji wana û çîrokek wê heye. Her gavek ji wana û çîrokek wê heye yanî min gelek jiyan Bi zehmetî û zorî derbas kir û gelek cara hatim girtin jî. Cara dawî ji xwe ez hatim girtin di sala destpêka vê şoreşê de yekemîn kurd li Fir'ê Feyha li Şamê ez bûm. Ez li ser hudûd girtim dehê meha Gulanê 2011 meha pênca yanî. Te dî pazdeh mehê roja zimanê dayikê ye em diçûn wê dekê. Ez dihatim ez digirtim vê carê yanî ji berî wê pênc roja çûm got ez ê piştî wê jî pênc roja û rabû ez ser sînor ez girtim vê carê û ez birim rakirim Firayê Feyha Şamê. 23 roja lê dan û dawiyê ez dihatim vê de yanî. Dîsa ketim nav ked û xebata xwe de. Hergê Te astengî ji min çêdikir, her zehmetî, her lêdan, her zindan û girtin. Piştî ez derdiketim bi rastî handerê min bêtir bilindtir dibû yanî ku ez bêtir xwe bidim pêş û civaka xwe re bikim. Teslîmiyet tune bû yanî. Û gelê Kurd wilo yanî bi piranî jî kesê ku ne berjewendperest bi teslîmiyet li cem tune. Ana şervanê me yê Kurd, xebatkarê me yê Kurd bi piranî jî ez vêna wilo didim. Ji bo wilo xelk Kurda jî ji xwe re bi kar tînin ji ber dilê wan paqij e û teslîmiyet li ba wan tune paş de veger tune yanî. Bîranînin hene. Yek jê ez ê siya bêjim. Ev siyê ê gelkî li bîra min de ne. Yek jê dema ez li Şamê dişixulîm demekê me ew kevza ser tehta difirot. Me difirot me li Efrînê û ji Laziqiyê û ji Çiyayê Qenewata ê Swêda me dibirin. Carekê li wir gur hat min. Bi şev ez tenê nav bi ro ez tenê nav çiyê bûm û dêlegurek mûyê me şer kir. Mûyê me nîv saetê şer kir. Ew berxwedanek bû yanî ew ji bîra min nare. Carekê jî hevalan kaxetek dan me nameyek ku tê bigihîne hin hevalên me yê Bakur Kevaz diçûm qaçaxî min sînorê Tirkiyê dikir. Li nuqta dawî deriyê Nisêbînê de cendirma ez teftîş kirim, arama kirim, destê xwe giyandin wê kaxetê min xistibû vê de ber kembera xwe de. Ê kaxeta ve rêxistinê ya partî bibîn him em bigirin him jî tiştê partî bên keşifkirin. Min destê xwe lê wan xist û min xwe bi helwestekî ji wan xelas kir. Bi tirkî ji wan iştexilî min ew birin cîkî din û min kir ku wê kaxetê ji bîr bikin yanî. Bi iştexaliyê xwe bi axaftinê xwe. Bera gotinê ne xwe ji min kirin, zirt li min kirin, penek avêtin min jî yanî bes min kir ku dev ji wê kaxetê berdin yanî. Ew jî helwestek bû yanî bi rastî wilo zîrekî. Carekê jî ez çûm bakur mala metika min Xirbê Qeplo bû û bi şev bi dolmîşê ji Mêrdînê bi dolmîşê Qurdîsê çûm û li wê dekê li wê newala Qurdîsê ez danîm û ez jî nezanim ez xerîb im ji wir. Ji min gotin ku hatê vî çiyayî hilkişi û di nav wî çiyayî de ez winda bûm û ev gur û ev keftar û ev hirç û tiştê wî çiyayî û heta sehên wan şivana tê wê çaxê di ev di salê 87 de bû wê çaxê jî çîk jî Qedexe bû yanî şev derketin qedexe bû karê xebatê pkk hebûn yanî ev çiya dişewitandin û xel digirtin gund dişewitandin rejîma tirkî ez nav wan çiya de û dawiyê ji çûm li qereqola wan rast hatim yanî qereqolek cendirma ku li Xirbê Qeplo çêkirin ew wêna jî gelekî bi zor û zehmetî dît û ca dawiyê piştî ku min xwe ji qereqolê jî vedizî û ez çûm mala pêşî zigiyamê lempa wan vêketî saet Bûyî yekê bi şevê, ev ji êvarê diheya yekê bi şevê ez dûyî çiyayî dûn da destvala û ev hiqan de lawirê çolê tên min. Dawiyê gava el pacê dixînim jinek tê vedike bi erebî mir diştexile. Ji morê ez zîvirî min ketime sînorê Sûrî dicardi yanî. Min nerî ew jinik jî ji Libnanê kurê wan ew anî ji xwe û mêrik jî çûyî jinik tenê di wê malê de yanî. Yanî weke ew jî nişkavîk bû ji mir ji xwe wê şevê gelekî min zor û zehmetî dît û min helbestek jî di wê Zor û zehmetiyê çêkir. Min got pir tarî ye reş e şev. Stêr li ezman pê dikev. Çiyakî bi dar û kelem ew reştarî giyand hev. Ku zixur diherikî xumîn li zinar dikev. Zûrezûra van gura dagirtin ew newaltev. Hirç û çeqel baz didin rêvî li pê gur direv. Cê şêr ev cê şêr paytexta şahî kîjan gepa xweş li dev. Xak û zemîna fireh xwelmêşina dide hev ji xwe dûzene dehlê ev yanî. Wê çaxê evaya di wê şevê de wilo bi mir li hev hat yanî. Ew helwestek bû. Yanî evana nişkavî bûn ji mir bi rastî jî yanî. Gelek çîrokên wilo çûn ma di şerê Libnanê de li Xeldê û li Damûr û li Bîr Hesen û li Beqa û li gelek jî cebhatê em ketine Filistîniya û li Mel'eb û giştik Filistîniya Yasir Arafat ez kiribûm komîtanê wê dikê û têkiliya min bi wî re bû. Digot îşe te ne ji kesekî. Yanî şerê me di wê de dikir ewro tanka pê termê hevalê me dikirin û derbas bûn di ber me re yanî. Gelek şehîdê hevalê me me dîtin wir. Ê me jî û ê Filistîniya jî. Di nav miletê Filistînî jî tecrûba me bi rastî jî yanî miletekî fedakar bûn bes miletekî welatfiroş jî bûn. Gelekî bazirganî bi doza xwe dikirin yanî. Me ew jî dît nav wan de. Hav wextê ez çûm Yemenê ev Mehmûd Ebas Ebû Mazin wê çaxê nûnerê Filistîniya li Yemenê bû ez wî bi hevdûr me dixwar û vedixwar. Ev ê ana serokê Yekîtiya Filistîn. Evaya ê Bêrûdê bûn ê salê 82 a. Dema ku wek tercüman ez çûbûm wê dekê, ev ê berî şer in. Ê heval Ebas û heval Cumhur in û evaya jî ji xwe ez im yanî. Ev jî ê Mû Ehmed in li Qesr El Ezm li Şamê ye varkî me yanî bîranînê kevn in evana. Ev jî destpêka 81ê gava ke di salê 80 81ê wextê ku Şivan Perwer hat Şamê ez hîn ew yekemîn car bû gava çûm Şamê. Ez û hevalekî ji Qamişlo ne em çûne Bêrûdê bibûrîn el Bêrûtê. Evaya ez û Aslan û Hemed Zekî û Fesîh in. Evana jî bîranînên kevn in hîn ê salê heştêyî ne. Evana bêtir sûretê me wêneyê ê sala heştêyî ne. De ev Fesîh û Kamîranê Hesarî wê çaxê me helbest awazê wan datenî û dida wan û wan jî distran di salê heştêyî de. Komê Mîdya wê çaxê me çêkiribû, ji ew jî di koma Medya de bûn. Di 81ê de me koma Mîdya çêkir ji xwe yanî. Wa koma Mîdya dûr bû berxwedan û berxwedan bû dijî bû berxwedan şaxek û agirî şaxek di 86 de. Evaya jî pismamkî min ji Elmanya hatibû, evaya em hevdû re çûbûn Şamê. Hevdîtina serokatî bû çaxê. Evaya li Dêra Zorê dema ku ez dixebitîm kar dikir. Di sala 86 de bû. Dêra Zorê bû. Ev jî yek li Bêrûdê yê beriya şer dema ku em diçûn kar xebatê te me ji xwe re keda desta dikir. Ew diçûm li Partiya Rêzgarî li wê dekê radiza wek milîşya ez ne ne muntesib bûm min pere nedisende dişoxilîm ji xwe re. Ev jî yanî wêneyek ji ê min lêkirina xaneyê gava min xanî lê dikirin. Ez hoste bûm ê demê berê ne ev jî kevin. Ji xwe evaya ê me dema şer e. Ê dema şerê bêrûyê 82 yê. Te dî ê berî wê hevalê Ebas wan gava me derxistin îca evaya ê piştî wê dibe dema şer yanî. Evaya me li çîkê li Xeldê girtirîn evaya. Ev jî sala ku ev wêneyê min sala ku me mafnasî li Zanîngeha Bêrûdê xwend ev wêneyê me çaxê bû yanî. Hem ez rêveberê ofîsek a balafira bûm li Şamê û hem jî çûm Libnanê dixwend yanî. Wê çaxê wextê ezmûn ez diçûm. Bîranînên kevn. Bêguman di salên heştêyî de, 79 80, ez xwendekarê refa 11 bûm, 11 bekelorya. Wê çaxê ew helwestê netewperweriyê min re hebû yanî min dixwest bi zimanê xwe ji ber min helbest dinivîsîn min dixwest ez bi zimanê xwe helbesta binivîsîm. Min ê bi erebî dinivîsîn helbestên baş bûn yanî. Ê min nikarîbû ji gava hevalê min ji min re çepik lêdan mamoste digot bixwîne ê erebî çepik lêdan ez digiriyam digot çima digirî min newêrîbû got te didî qedexe bû. Di pê re yekî ji Şamê bû, navê Ehmed bû. Camêr ji min got li dervî derzê got xwe min kir heval got zanî got bi herfê erebî bi tîpê erebî binivîs heya ji xwe re elimî tîpê kurdî. Wê çaxê sê partiyê me hebûn çep û rast û nêtar yemîn û yeser û heya ciwan digotin. Ez çûm ba wan min hînî tîpê zimanê kurdî bikin ya zê bibim hevalê wan yan Ez hîn nedikirim, min jî ez fêr yanî tev li wan nebûm. Min sozek da xwe, min got ez ê bidim dû vî zimanî, ev zimanê gul û bêxwedî ye û min da dû. Min da dû kesê ku xemxurê tiştekî wê bigihê. Min da dû erê pêşî zehmet bû gavê pêşî lê hin bi hin ez bi ser ve bûm. Ez çûm Bêrûda wê çaxê Rabîtet Kewal el Museqifîn li Kurd wir vebûbû, pirtûkê kurdî lê hebû. Min ji xwe re dixwend, nedidan min ez bi xwe re bim, ez cahil bûm. Îca min li wê de du sê saeta dixwend, min tîpê kurdî û îngilîzî beramberî hevdû dikirin. Eksa îngilîzî dibi xe bi kurdî û wilo bi vî rengî min ji xwe re xwe hîn kir. Piştî ez hînî wê bûm, bi ser ve bûm, min hêdî hêdî min dest pê kir. Min xwest me helbest dinivîsîn heta 85. Ji 80 heya 85 min helbest dinivîsîn min xwe di ziman jî pêş dixist yanî. Di 86 de yekemîn xula zimanê kurdî li Amûdê min vekir wê çaxê jî ji xwe ez hatim girtin yanî. Ez hîn ciwan bûm jî yanî tu mehkeme jî darizandin jî tune bû yanî. Ez çend roja girtî dihiştim li min didan ez birra min dan yanî gef li min dixwarin birra min dan. Ê min da dû vî zimanî Hêdî hêdî min xwe pêş xist. Di 87 de ez ketim warê rêzimaniyê de. Rêzimana Kurdî. Ew jî çawa ez difikirîm ji 77 heya 79 bibûrîn 87 heya 89 yanî min çilo dikir ez difikirîm ku her civakek dîrokek wê nîkevnar heye. Û çiqas dîroka civakê kevnar be ew zimanê wê nasnama wê ew jî çanda wê û kevnar e pê re. Demek ew ziman felsefa civakekê bi dîrokê re ye. Û rêzimanî jî ew qalibê wê felsefê ye. Rêzik û rêbazên wê felsefê ku meriv datînî ji bo bênaskirin û qaliba jê datînî yanî. Ê min nerî ku zimanê me çiqas pirtûkê rêzimanî diket nav destê min de wek ê Celadetê Bedirxan, ê Reşîdê Kurd, Yanî gelek ketin destê min wê çaxê û hêdî hêdî bi ser wan vedibûm. Min derî bêtir di bin bandora tirkî û erebî û farisî de yanî. Çanda dijmin li ser me bû yanî. Me xwe fêrî bavê min timî digot her zimanek insanekî. Ji bo wilo min xwe fêrî pênc zimana kir bi kurdî, erebî, tirkî, îngilîzî, farsî. Pirtûkên min dixwendin ji derê ez lê digeriyam jî ev bûn. Min dest bi warê lêkolîna kir di warê ziman û wêjeya kurdî de. Gava min dad û ez bi ser çi vebûm yanî bi ser vebûm ku gelek bi taybet e ferhengên me ku hene berê xelkê ferheng ji me re çêkirine dûr îca me ji xwe re çêkirine yanî. Heta bi wêjeya me, zimanê me, dîroka me jî bêtir em li pirtûkê xelkê didibînin. Ji wan behsa ê xwe kirine û di nav re behsa me jî kirine îca bi rastiyê bi bi nerastiyê bi xwarî bi elmûm me jî dayî dû me rast kiriye. Min jî hêdî hêdî da dû van lêkolînan. Û min ew felsefa ziman serrast kir, min ji bin bandora zimanê erebî û tirkî û farsî derxist, heta pirtûka min î Zarê Zêrîn a derket. Du beş bûn, beşê yekê hûrguliyên ziman bûn, hûrbînî bûn. Beşê duwa jî rexne û nirxandin bûn, yanî kê çi gotiye, Celadet çi gotiye ser ziman dikê masiyê keve heta bigê Deham Ebdulfetah heya bigê Samîtan heya bigê Behroj heya bigê Fuad Hemê Reşîd heya bigê Berzo Mehmûd û Sibhî Ehmed yanî kesê ku di warê ziman de Mehmûd Neşîte ê Zaza kê di warê ziman de çi kiribû yanî êgî kêmasî hebûn şaşî hebûn di bin bandora çanda Tirkî ya Erebî ya Farsî de bû min min ser rast dikir min digot va wan wilo gotî a felsefa dayîka me Kurd wilo ye yanî. Û min da dû yanî bi rastî jî qonaxek hestiyar bû. Min korsê ziman gelek vekirin. Bi dizî ez min xwe digiya nêzîkî Qamişlo, min xwe digiya nêzîkî Dirbêsiyê wir de jî heta bi riya Duwelî ev Enfor jî. Yanî gundewarê Amûdê 159 gund in wê çaxê yanî li piraniya wan û li hundirê bajêr jî û li taxa jî min dersê zimanê kurdî da. Bi dizî bû. Gelek îskence, gelek zehmetî me dît, azar me dîtin, ez hatim girtin, min kes nedida xwe girtin ji bo çi? Yanî ev hatî naskirin gişt dibêjin. Min nedixwest ciyek ez lê derza didim şev bû dersê me, hina ez dibirim. Min digot ez bi tenê narim ji bo ez nas nekim ji bo gava ez bêm girtin li min bidin jî ez bê hemdî xwe jî navê cî nedim yanî. Min min bû li ji xwe re dibir serî yanî. Min bi rastî westiyanek bû, qonaxek bû hêdî hêdî heta ev şoreşa Rojava hat. Yanî têkiliya me bi her çar parçar hebû jî tu dî di van demê vê de înternet jî hat cem me. Min têkilî kir bi wan re jî. Min dît bi asta wêjeyê heya çi deverê yê li bakur, li rojhilat, li başûr û li cem me jî. Hêdî hêdî min hewl da min jê re hazirî dikirin. Yanî her pirtûkek me ana 11 pirtûkên min çap bûne giş ê ziman û wêjeyê ne yanî her yek ji wan yanî ferheng deh sal ez tê dimam. 47 heşt ferhengê kurdî ê elektronî û ê nivîskî jî min dan hevdû û min serrast kirin. Di bin bandora zimana de bûn, van zimanê dinî ê çandê dijmina de. Wilo yanî her pirtûkek sê çar sala digirt bi kêmanî. Min tê de hazirî dikirin. Pirtûka xwe yî yekemîn 2050 de Rêbera Zimanê Kurdî min çap kir. Piştî şeş meh hatin ez girtim. Yanî ev jî wek laqirtîkê wek henekekê derbas bû. Min got çi bihîstî ev şeş meh got. Pirtûka te derketiye min got şeş meh derbas bûn hezar nusxem çêkiribûn neman. Got bûro sixêv dijûn kir ji min re got sê meha heya me nas kir. Ebû Fatma, Arşek Baravî Ebû Fatma yî. Tedî ez bi navê Arşek min pirtûk derxistibû. Ez bi navê bavê Fatma jî bela dibûm yanî dibistanê de. Sê meha heya me nas kir Arşek bavê Fatma yî û sê meha jî heya me nas kir bavê Fatma Ehmed e. Tedî divê resmî bên debta wan zebta wan divê resmî bên fermî bên bên bigirin. Şoreşa Rojava gava hat bi rastî jî ez jêr gelekî hazir bûm yanî û me bawer nedikir yanî gelek bav û kalê me çûn û ev kes ser bi wan re çûbû û ê me ev kes sera me pêk hat ev xewn pêk hat ev hêvî pêk hat yanî min got ez li vir im. Ez li vir im, ez şervanê bayê demê me, ez li dijî bazirganiya jiyanê têkoşer im, ez li vir im. Û min soz da dirêj bû ev helbestaya min çêkir wê çax û di warê rêzimaniyê de. Bi rastî. Me dest bi saziya kirin Navenda Reşîdê Kurd gava me li Amûdê ava kir 11 meha 11 2011. Yanî dîwarê vala bûn saziyê me, materyal jê lazim bû, pênûs û lênûs lazim bûn, me ji sifir di dest pê dikir yanî. Û gavê pîroz bûn ev keda em giyanê heta na ji ser wan gava bûn yanî. Me xwe li bin ku dîwara dixist gava ku ez diçûm bi navê sezekê ez diçûm konferansa çi li Amedê ba çi li Hewlêrê wan ba. Û ê vir jî timî min digot min doza xwesteka xwarinê û dermana min nedikir. Min digot Rojava dewlemend e, şoreş tê di berdewam e. Bi her guleyek YPG û YPJ tîpê zimanê kurdî sînga neyara dikevin. Yanî xebata me a wêjeyî jî şoreşek e, me berdewam kiriye. Lê dîwarê vala nisaziyê me dîwarê rût in. Em alîkariya çap çapxana ji we dixwazin, pênûs û lênûsa, materyala, pirtûka em dixwazin. Yanî belgeya em dixwazin wesa qe. Alî me kerin bi rastî jî. Bakur heval Firat Wanlî û Gulten Qişena xwe çaxê alî me kirin. Pirtûk ji mer şanê ji seze kirin. Wekê Feqî Hesên Saxin ciwan bûn. Yanî min dikir nedikir kela min hênik nedibû yanî kufletê min pir bû. Ev kuflet xwedî dikir û ez hostê xaniya bûm min xanî lê dikirin min pê Min dev ji dibistanê berdabû, min pê zarok xwedî dikirin û min di ber jî xebata ji miletê xwe dikir û min di ber jî kursê ziman vedikirin. Gava ku ev şoreş hat, ez mam heya nîro ez diçûm min xanî lê dikirin û ji nîro pê ve ji saet du pê ve ez dihatim û ca min dest bi derza dikir heya saet dehê bi şevê li ber pîla û li ber mûmya. Me derzanî wê çaxê te dî kehreba ji tine bi destpêka şoreşê. Erê wala yanî Nifşên pêşî ki derketin mamostenî têgihiştî derketin, bi rastî jî wê çaxê Akademiya Celadet jî berî zanîngehê li Qamişlo hebû. Li wê de jî ez çûm bi hevala dibûm alîkar ji bo ji her bajarekî du mamoste tanîn ji Dêrikê heya bi Efrînê. Yek jin yek mêr tanîn ji bo hîn dikirin her du me hûn û derdiketin. Di wir de jî tiştek ji me hat me alîkarî kir. Wilo Em diçûn konferansa, em diçûn di 2013 de biryar derket em van minhaca çekin birna yanî rêbazên ê dibistana pirtûka ji bo xwendekara ê ziman. Wê çaxê jî em konferansa li hersê çar parça ê Kurdistanê em rûdniştin. Komîtek jê hat çêkirin ez ji navê Rojava di nav wê komîtê de bûm. Ez ji Cezîrê bûm û du heval jî yek navî Dildar bû yek navî Kanîwar bû ez guman dikim. Ciwan bûn ew jî ji alî Kobanê bûn ewana jî anîbûn bi min re hevala ne bi min re hatin bes li wê de giyan me ji bo teknîkê wilo jêhatî bûn ciwan bûn. Me li wê dekê îca dest bi çûn Mexmûrê jî, Akademiya Mexmûrê me nîqaş kirin û ji a Mexmûrê ev ê komîtê em çûn Akademiya KCK li Qendîlê me pirtûkên Refayekê heya şa çêkirin yanî. Wê çaxê kedek pîroz bû yanî. Di zor û zehmetiya de bû em diçûn wê çaxê sînor di orta me de dihat girtin nelhevkirinên Rojava û Başûr yanî hebûn. Sînor digirtin, careke tirî wextê senger kolan, xendeq kolan, dûr rêca derî digirtin. Ez deh roja di kampê Domizê dimam, li wir min Yekîtiya Rewşenbîra çêkir. Yanî ti ti ji me dihat me dikir û em hatin. Vê dew me wilo berdewam kir. Ew hêviyê me bûn. Heta niha jî yanî min kela xwe hênik nekir lê hîn jî xebat berdewam e. Ew taskên hanê ew kupayên ê lehengiyê ne ê futbolê ne. Ji ber tîma min î futbolê hebû. Navê Berxwedan bû çar sala ez û tîma Amûdê me li hevdû nedikir a wan a Be'siya bû qebûl nedikirin ez li yarîgeha wan li stada wan bilîzim. Rabû heya me kir muqawemê bi erebî Berxwedan me kir muqawemê hiştin û di bêr jî bû îzdîhar. 30 salî ez teknîk dîrektor bûm yanî muderibê wan bûm yanî rahênerê wan bûm ê sporê ê werzîşê ê lîstikvanên futbolê ê me jî û dûr re ez bûm ê tîma Amûdê jî yanî ji ber xe zarê Amûdê bûm. Ê evana di hin yariyan de di mubara de gava me distendin kas yanî ew ê wan in lê ev spasname jî ji partiyê me ne ji saziyê me ne ê hinek ê berî şoreşê ne berî vê şoreşa Rojava ne hinek jî ê şoreşê de ne yanî gava me ders didan dersê zimanê kurdî dan wan jî wek dibên keda me Teqdîr dikirin, hurmet didan, spasnama didan. Min wan xwe pê razî dikir ji bo yani. Ê min bi xwe ne gerek bû yani. Di destpêka salên heşteyî de yani di wan wextê min xwe hînî ziman dikir. Wê çaxê rewşa min ê aborî jî di nêzekî bi tenê bûm îca ez bi tenê mabûm. Rewşa min ê aborî jî zor bû. Min di ber re ji xwe re peyker çêdikirin û yanî wek behremendiya min bû, hîwayet bû yanî. Me ev peykerana çêdikirin ana gelek çêbûn, pêşangeh çêbûn, zarokên min gava dibirin dibistana, mamosteyê wan ji xwe re dibirin. Îca hinek evê wilo xuya min hiştine. Me evana hiştine ana bike virên. Eva ez diçûm ser bîçerê ser patozê derasê wextê me mûsim diçinî. Yanî wextê ez betal dibûm min kêra xwe derdixist kevirkî şêrîn min dît min min dikola evaya wê çax pakêta palmêra hebû sûretê Zenûbya ser bû min jî xwe ji ber wî sûretê biçûçikî ew ê jora pakêtê girtî û gor texmîna xwe yanî. Gelek tiştê wilo min çêkirin wayê tablok min heye wa min jora derî di veşartî ji li derve ana zê pêş wekim ewaya Diçû ewaya siwar li hespê û cotê tajiya û teyra li pey destana kurdî yanî ew a Ehmed Begê Deşta Sirûcê ye. Siwar li hespê û cotê tajiya û teyra li pey xezalê û xezal bi çiyê hildikişî yanî. Ew jî wilo ye. Yanî min demekê ev jî kirin heta ke hat evê entîkeçiyê me dihatin yanî weke tiştê karê mîzexana tiştê şikestî, şerpikê şikestî vana peykerê şikestî vana tanî cem min heta min ew jî çaksaz dikirin, min ew jî selihandin yanî. Em pê gipa nanê xwe dixwar yanî me hema çi kar ba min dikir yanî ji bo ku em di berê karê xwe bikin me me kahreba jî me didan me ev jî kar jî dikir me lêkirin jî dikir ji bo zarok birçî nebin xwendina xwe temam bikin û ez jî karim keda xwe ji miletê xwe re xebata xwe berdewam bikim. Wala ev emir giş di kê Firatê. Bi rastî jî rojin xweş bûn, rojin nexweş bûn. Zor û zehmetî pir bûn di jiyana me Kurda de bi taybet yanî gelê Kurd. Pirê kesayetên ne xwedî abûra bilind bi yanî sermayedar bi mewdana pînê pir tune bi. Jiyana wî zor û zehmetiya derbas dibe hem jî ji alîkî di jî ji bo ji aliyê hêla netewî de wek nasnama me wek zimanê me yanî hinkî qedexekirin û ev tiştê wilo bûn zehmetî û zor ji me re. Bêguman min dabû ber çavê xwe jî gelek yanî têkoşîn û xebat Gava ku me dikir em di qonaxê zor her çar perçeyê Kurdistanê geriyam me ew ku li jê dilê xwe derxist yanî. Yanî ez dikarim bêm gav bi gav li wan çiyayê wê ez geriyam me. Hem bi xebatê û hem bi gerê tiştê ji me jî hat me kir. Û em giyan vî temenî yanî me nameya xwe giyandiye lê ez tim dibêjim jî yanî name bi dawî nabe hîn jî di Bîra min de tiştên hene, taybet ev qonaxa gemgiyanê di Rojava de, qonaxa hestiyar. Gelek tişt hene dibistanê me, zanîngehê me, peymangehê me çêbûne di warê ziman de wek koka nasnameya me ye ev avakirina wê ye lê hîn tiştên hene min bi giş nedane yanî. Nizanim ev derfet gelo yê timî wilo bê neyê. Ez dixwazim ku ez vî tiştê heyî jî berdewam bikim. Ez dixwazim ez vî tiştê heyî jî yanî berdewam bikim jiyana xwe ke ez karibim tiştin hene, tiştin hîn min nedane. Bi rastî di warê wêje û ziman de yanî. Yanî hîn em lêkolîne dikin gelê Kurd bi haceta pêwîstî bi gelek tişta heye yanî. Pirtûkxana Kurdî ji helbesta pê vitê tune yanî. Hinek dengbêjî heye, stran hene û helbest hene yanî. Wekî din yanî hîn hinek pirtûkê me hene giş lêkolînin min çap nebikirine. 11 çap bûne û 21 jî hîne çapkirî ne. Ew jî girîng in min bidîta ew jî çap bûn ji gelê min re yanî. Ji ber ne ji bo min neyê helbestîn yanî. Lêkolîn in. Di warê ziman, dîroka ziman, wêje, dîroka wêje, peyvsazî, hevoksazî, zanistî û zanyariya ziman, zar û zimanê kurdî bê çawa zimannasî, fontêks û pêlerzên çêza denga çawa tên. Yanî giş di warê hûrbîniyên ziman û rêzimanê de ne û him jî di wêjeya kurdî ev wêjeya kevnarî ku bi hezarê sala Bindestî dîtiye û devokî hatî gotin û veguhestin ji nifşekî heta nifşekî. Ana derfet hatiye ku em karibin. Tiştê ku bê bîra me wan zanibin. Min ez gelekî lê girem ji ber ez bi pênc zimana daxivim. Pênc zimana ez dişixrim. Kurdî, Tirkî, Erebî, Îngilîzî, Farisî. Ne Frensî ya Farisî. Yanî zimanê Îranî, Pers. Min van zimana jî pirtûk xwendin yanî gelek pirtûk, hezara pirtûk min xwendine. Ji bo wilo gava ez digerim rader û cîderê me pir in yanî jêder. Mesderê me pir in. Van zimana ez didim hevdu. Yanî heta ji me bê em karibin tiştê mayî jî bidin. Yanî kesayetên ku hinekî pê bilyayê zimanê xwe wêjeya xwe hene nav her çar parçeyê Kurdistanê de di her demekê de hene. Di her qonaxekê de lê kêm in ji ber ku di bindestiyê de bûn, bi tirs bûn, neyara nediştin. Em jî dibin ev derfetatiyê yanî em çend kes hene li her çar parça em hevdu nas dikin canan konferansa li hevdu jî rûniştine. Xwezî me kariba tiştê li cem xwe giş bidaya yanî ji bo civaka me xwende sal bin dest maye ev zimanê me û çanda me got îcar ji niha û pê ve kesê got bikin nifşên me bê ciwanên me keç û xortên me got bikin yanî wek bingehek binyatek ji wan re hebe hîmê bingehîn hîmê bingehîn hebe ku karibin li ser vê abîdeyê Yanî vê serha ziman, vê abîdeya ziman di warê şaristaniyê de bi pêş xînin, karibin ava bikin yanî. Ha bêguman ma. Ji ber jiyana min wek me berê got yanî em bi çûkanî zewicîn ji bo wilo zarok ketin stê min de 10 zarok pênc keç pênc law îca ewana çilo kirin Pêdiviyên jiyanê bibûn ge ez ji xebatê ji miletê xwe re bikim, ji civaka xwe re û zarokê xwe jî kêm nekim, xwedî nekim, xwedî bikim yanî. Ê min kar nema min nekir yanî min dev ji xwendinê jî berda. Xwendinê hela wan nehişt ez temam bikim. Rejîman. Piştî mafnasî hiqûq min dixwend. Em ev zarok xwedî kirin firê xistin giş bi xwendin da. Yanî jiyana min giş zor û zehmetî bû, karê giran bû, him jî xebat bû, him jî penaberî bû. Ez diçûm welata digeriyam Şama û Bêrûda û Heleba û el li 18 dewleta geriyam jî. Yanî ez heya bi Qubrisa û Yonana çûm. Yanî min dixwest tişkî ji civaka xwe re jî bikim û ji zarokê xwe re jî. Yanî ez her du jiya jî her du xebat min didan ber hevdu. Heta astekê ez bi ser ketim. Yanî min kêmanî nexist her du adî jî. Min gelek zehmetî dît bes bêguman di warê vê çand û ked û xebata me çand û wêje û ziman de jî bi dehên cara hege ez nebêjim bêtir jî yanî ez ketime zindana û hatime girtin bi destên rejîman û dijminan. Yanî heta li Bakur jî ez hatime girtin li vir jî yanî çawa dibe Zor û zehmetî pir bûn. Di jiyanê de pir bûn. Lê timî jî her carekê ku ez derdiketim mixabin yanî hinek êşa min ji civaka min bû jî yanî kesê li pêş di civakê di vê demê hinekî partîtî rola xwe dilîze di nav civakê de perçebûnê nexweşiyê çêdike. Ê gava ku min karê xweser dikir yanî ne girêdayî partiya partiyên me wilo Astengî li pêşiya min derdixistin. Dibûn sedema girtina min carna. Ne ki dibe hildidan yanî şewşewa ki çêdikirin deng bela dikirin yanî. Yanî 86 yekemîn korsa zimanê Kurdî min li vir vekir ez bi girtin dam yanî. Ama gelek ev zehmetî dîtin yanî ji destê gelê xwe jî mere kêmaniya dibîne zor yanî. Ya ev pirbûna partîtiyê taybet vê qonaxa vê dawiyê. Tu ne alî kê be tu dijminê wan e. Yanî ev çandeke şaş e di nav civakê de gerek mere li hev bibanin dema yekitiyê û li hevbanandinê yî. Hinek xewnê me vê dawiyê pêk hatin yanî gava ew kesera me ku ew zimanê me qedexe bû çanda me qedexe bû di vê şoreşê de me dî pêk hat hepkî bêhna me derket ew êş û azarê xwe me ji bîr kirin. Û ev yekitiya me Kurd jî yekitiya hevrêziyê yanî hevrêziya Kurdî giçê bû. Ew jî baş bû xwezî biba yekîtiyek netewî ew hêviyek me ye. Got dema bê di nifşên bên wek me tiştê zehmetiyek me dît ma ew zehmetiyê wekî din di kar û xebatê de jî min dît girêdayî van zehmetiyên netewê bûn ê civakê bûn ê welêt bûn ê yanî xebatê bûn. Ji ber çi ji ber Gava ku em jî wek miletê xelkê azad bana û jiyana me azad ba, min ê jî jiyanek xweştir derbas kiribaya yanî. Hêrê ji bo wilo xebata welêt û doza me re û çarenûsê me re li pêşiya me re û malbat jî dibe du barê me re, bar girantir dibe yanî. Gelê Kurd bi taybet di jiyana xwe de gelekî westiyayî ye. Çawa mere xwediyê xakê be, mere xwediyê cografya xwe be li vê xaka Mezopotamyayê bi hezarê salan ku şaristanî jê derhatin û cîhanê jê sûd girtî û ku êm em hîlê de tê dibin dest in yanî. Miletekî bêguneh ne. Bi rastî mezina destek nedidan min. Yanî ez dikarim bêjim jêdera min î pêşî ji biçûkaniya min de bandor li min kirin dayik û bavê min bûn yanî. Ew çîrok û stranên di şevbihêrkên zivistanê û biharê pê derbas dikirin dayik û bavê min bûn. Ez ser wan mezin bûm û bûm bingeh pirtûkê xwe de ez bêjim bavê min rê dida ber min. Dayika min hinkî dilsoz bû bi ser min de dayik dilê wê dişewite bi min re. Digot layê me yekî bi tenê bavê min digot rovîkî berdayî ji şêrekî girêdayî çêtir e bera bigere. Ez dixwazim nameya ku ez bibêjim ez yanî hewesa min bi rastî zimanê min û çanda min yanî. Ez dibêjim heta ku ji we bê Kurd em mirovhez in û em aştîxwaz in lê em ji hev re ne baş in yanî. Bangawaza min ji hev re baş bin. Bera ev derdên me dî hûn nebînin. Nifşên bê bi zanebûn xebata xwe bikin. Neyarê me zanene li hember wan bi zanebûn xebatê bikin. Û nasnama xwe ji bîr nekin. Çanda xwe, zimanê xwe, wêjeya xwe û dîroka xwe di yekbûna we de yê bi giştik, di yekbûna we de wê pêk bê. Yanî gava hûn ji hev hez bikin. Bi qasî em ji xelkê hez dikin em ji xwe hez nakin. Bi qasî em ji derdora xwe hez dikin, ana xelkê ji me hez dikin zanin em ji wan hez dikin. Lê ew timî me dixapînin yanî bi qasî em ji derdora xwe hez dikin em ji hev hez bikin em ê bi ser kevin. Bera em ji hev jî hez bikin û bera ew xelkheziya me jî bimîne em ji xelkê jî hez bikin ne pirsgirêk yanî ev di warekî mirovahiyê de ye em ji ber em aştîxwaz in. Ez dibêjim bi zimanê xwe ji bîr nekin. Ev nasnama we yî pê bixwînin, pê binivîsin, pê ji hev hez bikin, pê bixwin, xwarinê xwe bi kurdî bixwin, xewnê xwe bi kurdî bibînin. Ev bangawaza min e.